Xwedîkarsaza ronahiyê Esther Ayenî berhemên xwe yên têhna tavê nîşa jinên Naycîrî dide ku gelek malbatan wizeya bibawer nîne. Berhemên wê ji rêxistinek xêrxwaziyê bi navê Solar Sister tên ku harîkariya jinên wekî Ayenî dike ku karsaziyek wizeya paqij û bikêr birêve bibin û xelk jî bikarin mifayê jê werbigirin. Ayenî demekê çirayên neftê û batrî bikar tînan, da mal û dikana xwe ronahî bikit, lê niha ew wizeya tavê bikar tînit û berhemên xwe li Abuja û deverên din jî difiroşe. Ez berhemên xwe digihînim jinan, tenanet yên li deverên dîr jî. Ew bi qistên mehane diravê min den heta temam dibît. Ev e jî harîkariya wan diket û hemî ji vê ronahiyê keyfê dikin. Kompaniya Solar Sister dibêje îro 2000 jinên karsaz li 27 deverên herêmî yên Naycîrya kar dikin. 8 sal ji destpêka berhemînana derbas dibin û em hewl didîn bizanîn ka çawa regez û wize pêk ve girêdayîne û em dê çawa bikarîn ji berhemên jinan ku pêşeng in di veguhastina enerjiyeka paqij bi dest bixîn. Sala par Ayşîton Nedenosa tenê bi 80 dolaran tevlî vî karî bû. Ew dibêje karsaziya wê niha gihiştiye 3000 dolaran. Ew gelek harîkariya me diket, gelek tişt jiyana me de guherîne. Ji bo min, zarokên min û hevjînê min bi rastî gelek tişt guherîne. Li gorî Ajansa Wizeya Navneteweyî nêzîkî nîvey nifûsa Efrîqa zêde rûberûyê kêmbûna enerjiyê bûne. Her wesa dibêjin Naycîrya, Komara Demokratîk ya Kongo û Etiyopya ew welatên Efrîqî ne ku zêdetirîn bandora hejariya wizeyê li ser wan heye û ev bargiraniye li ser milên jinan e. Dagîrkirina Ukrayna li meha du ya îsal ji aliyê Rûsya ve rewş xirabtir kir ku bihayê enerjiyê û kelûpelan di civakan de bilind bûn ku berî hingê jî ji ber pandemiya Covîda 19 bandor li ser hatibû kirin. Pisporê enerjiyê Odian Omonfon dibêje karbidest kar dikin da ku vê pirsgirêkê çareser bikin. Gelek veberhênan di hemî buwaran de têne kirin. Lê wek min gotî ev e ne tiştek e ku wê zûr tevlî vê bazarê bibe. Ev e berhemê bi dehan salaniyê ne berhemînanê hejarî û siyasetên xirab ên hikûmetê ne. Ji bîr nekin ku cîhan ji rewşek daxistî derdikeve ku bihayê neftê li xwarê bû. Ajansa Wizeya Navneteweyî dibêjit Efrîqa dikare heta sala 2023 bi sermayekirina 25 milyar dolaran salane di hemî beşên sîstema wizeyî de bi taybetî wizeya paqij bi dest xwe ve bînit. Di vê navbirê de karsazên kompaniya Solar Sister wê li dîv karmendên jin yên zêdetir bigerit. Raporta Timothy Abizo, Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.